Bîne yê bişirêne yalî te dimir. Te te çû. Dixwaze Vê çend salî ye? Vay niye ê îsal in me girtin. Em îro li gundê Qereqo yê girêdayî bajarê Kobanê ne ku çîrokekî balkêş li vê derê heye. Bavekî bi temen mezin ku bûye 50 sal in kewê gozel xwedî dike. Îro em ê bi hev re çîroka girêdabûna wî bi zindiyan re bizanibin. Destpêkê silav ji te re ya bo em te nas bikin. Yala wesahlan, Cim'anê Dewrêş, Qereqoyê. Çend sal bûye tu van kewê gozel xwedî dikî û tiştê ku hişt tu pê de werî girêdan çi bû? Xwedê 50 sal bê teqrîben. Tiştê hişt ez pê de werim girêdan ez zaroka xwe de mijwar jê hez dikir, meraqa min lê hebû, min xwedî kirin û heya niha xwedî dikim. Çi qas cureyê van kewên gozel ba te hene û çend in? Wellahî pir em gelek çê dibin em berral din. Berral din eva kaşî me nêv dar maran ê ku em ne digirin ê berrî. Hew jî ê seydiyê ne. Pê sey dikin vana li cem min dimînin. Hûn seyda neçirvaniya çi dikin? Ji bo çi ti piranî pê de hatiye girêdan yanî? Wellahî meraq e bes. Darin a wens e. Darin wens dibin digirin. Ji to tênêkê, ji to ban dikin, ji to li hev dixin. Ava ye. Di saet çi sibê radibî û bi wan re mijûl dibî heta saet çi qas havînê zivistanê jiyana wan bi çi rengî ye? Havînê tune seyda wan. Biharê ye. Saet 4 û şinda wextê wan dibê. Yanî mirov dikare bêje dema însan bi tiştekî, meslekey, sinetekî de werê girêdan nikanê dev jê berdê. Erê nikanê ho dibê kî nikanê dev jê berdê. Niha va cureyê cem te navê wan çi ye? Navê xwe hene yê taybet? Navê xwe kew in, kewê gozel in. Navê xwe van e. Gelek spas, saet xweş. Saeta we jî xweş, hela û sehla.